Navê min Ayfer Yildiztan. Min beşa wêjeya Kurdî li zanîngeha wê zanîngeha Rojava xwendiye. Ji xwe dema ku mirov dibêje wêje bi awayek xwezayî civak tê bîra mirov. Têkiliyek wan ya xurt a wisa bi hevdu re heye weke goşt û neynûk e tu nikarî ji hevdu qut bikî. Bi taybetî ji bona gelek wekî gelê Kurd wêjeya devokê hîn nirxê wê zêdetir e, hîn girîngtir e. Heta yanî civaka Kurd bi saya wêjeya devokî Heya niha hinek tişt parastiye, çanda xwe heya astekê bi vê bi wêjeya devokî parastiye. Ê dema em lê dinêrin êşên xwe, xemên xwe, nalînên xwe, ewqat tiştên ku bi serê gelê Kurd hatî, gelê Kurd bi wêjeya devokî aniye ser ziman. Mesela em dizanin ku di nava di nava Kurdan de heta pêvajoyekê nivîsandin nebûye. Yani her tim bi wêjeya devokî parastina xwe kirine. Dema ku mirov li vir di vê di vê çarçoveyê de di vî alî de lê binêre wêjeya devokî ji Kurda re dibe an jî ji civakê re dibe wek mertalek an jî em bêjin mekanîzmayeke xweparastinê. Di vê alî de lewma hem têkiliya wê hem jî girîngiya wê ji devokî ji bona civakekê di wê astê de ku hebûn û nebûna xwe an jî em bêjin hebûna xwe pê diparêze. Mirov li wêjeyên din yên gelên din binêre. Ew piştî pêvajoyekê derbazî nivîsandinê bûne lê ji ber rewşên siyasî ne, rewşên cografîkî ne û şerên ku li ser welatê Kurd de hatiye meşandin ji demên berê heya roja îro yanî ji dîrokê heya roja îro dema em lê dinêrin Di qadeka şer de an jî em bêjin di cografyayeke, di erdnîgariyeke ku şer tê de her tim serdest de mirov lê dinêre, pêşketinên baweyên em bêjin nivîskî û bi şêweyên din baweyek xwezayî hinekê li şûn de dimîne an jî pêşketinek wisa zêde çênabe. Her çiqas em kesên mîna Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanî û ev wêjevanên me yên kevn Hewl dane bi awayê nivîskî berheman bihêlin ji nifşên piştxwe re. Lê dîsa jî ne di asta ku wisa pir zêde de ku civak bi tevayî wisa berhemên wêjeyî binivîsîne û ji dîrokê re bihêle an jî ji demê pêş re bihêle. Mîna ku em bêjin Ehmedê Xanê jî destana destana Mem û Zînê Aslında ya ji destanekê yani em ji efsaneyê vegerande destanê. Efsane ji xwe bi awayê devokî tên gotin. Yani erê yê nivîskî jî piştî demekê dikin nivîskî. Ehmedê Xanê êdî wêjeya de ji wêjeya devokî xiste wêjeyeke nivîskî. Helbet di nava wêjeya devokî de mînek em bêjin di nava efsaneyan de hinek xurafat hene, tiştên derasayî hene. Ev jî dikeve li nav beşê wêjeya devokî de. Ê dema ku mirov lê dinêre qet nebe tiştek parastiye. Parastineke wisa xurt ya çîrokên xwe yên kevn be û her weke din bi vî şêweyê mirov mirov dikare wek gava dî jî min gotî Wêjeya devokî mekanîzmayeke xweparastina civakê ye. Lewma jî hem têkiliya wê hem jî girîngiya wê tê de xurt e. Mirov mirov dikare bi du şêweya rola jinê bigire dest di wêjeyê de. Yek, çi rol dane jinê di wêjeyê de, yani di wêjeyê de çi rol dane jinê, em bêjin di berheman de rolek çawa dane jinê. Hem di ya devokî de hem ya nivîskî de, di wêjeya nivîskî û wêjeya devokî de û aliyê din jî jin çawa beşdarî vê vê qadê dibin. Yanî jin çawa tevlî vê qadê dibin, çawa wêjeyê pêş dêxin. Eger em ya duwem bigirin dest, yanî jin çawa wêjeyê pêş dêxe, bandora jinê li ser wêjeyê çi ye? Dema mirov em lê dinêrin bi taybetî di wêjeya devokî de dema em di nav çanda civaka xwe de jî dibînin. Stranên yanî zêmar in ev stranên şînê yê ku dema ku tiştek bûyerek nexweş diqewime û jin strana dabêjin li ser. Dema tu lê dinêrî hestên wan yanî bi awayek xwezayî ew hestên wan derdikeve holê. Hîn zêdetir têkiliyek wisa jin û wêjeyê bi hevdû re wisa xurt heye weke zincîrekê ku neyê qetandin. Li aliyek din dema ku zarokên xwe dixine xew, dema zarokên xwe radizînin lorînan lorandine û gelek beşê din yên bi vî şêweyê hene dengbêjiyê û her weke din. Bi taybetî meselem Çîrokên ku dayîk an jî xweşk yan jî pîrikên mirova ji mirov re dibêjin yanî zarok bi wan çîroka mezin dibin. Zarok bi wan çîroka hem bi civaka xwe re dibe yek hem bi wêjeya xwe re dibe yek û zêdetir wisa civakî difikirin. Zarokên ku bi rastî jî zarokên ku ji aliyê dayîk an jî pîrik yan jî xweşkên xwe ve ku hatine mezinkirin bi van çîrokên civakê, ew hîn zêdetir bi civaka xwe ve girêdayî ne. Hem bi erdnîgariya xwe ve, bi xaka xwe ve girêdayî ne, bi welatê xwe ve girêdayî ne, hem jî bi civakê giştî ve girêdayî ne. Yanî dema ku mirov di vê astê, di vê alî de lê binêre, mirov rola wê di wêjeyê de û bi taybetî di wêjeya devokî de mirov dibîne. Yanî bi awayek vekirî li ber çavan e. Wêjeyê de yan kêmbûyîna nivîskarên jin yan jî kes jinên ku bi wêjeyê ve eleqedar dibin, astengiyên ku bi wan re derdikevin holê yanî ez bi rehetî dikarim weke jinekê vê binirxînim bi vî şêweyî bêbaweriya ku civakê enjekteyî jina kirî bi taybetî ev yek Bandorek xwe wisa li ser me jina heye ku yew tu jin î, tu nikarî ma romana ku tu binivîsî wê çi jê derkeve, ma tu yê bikarî romanekê binivîsî yan jî tu her helbesta binivîse tiştên bi vî şêweyî. Ev nêzîkatiyên bi vî şêweyî bandorek nerînî yan jî neyînî li ser wêjevanên jin jî dike. Li aliyek din dema mirov lê dinêre aliyê aborî yanî ez dema ku wisa hîna min dixwend min her tim digot min got divê pirtûk bê yanî madî pere nekevine nava di navbera mirov û pirtûkan de. Yanî êdî pirtûk çi jê hatine an jî wêje çi jê hatiye bûye amûrek an jî bûye alavek ya bazirganiyê. Ev aliyê madî an jî aborî aliyê wê yanî aliyê wê nerênî ku bandorek wisa neyînî li ser vê tiştê bike heye. Li ser em bêjin mînak ez wek jinekê eger aliyê aborî hêza min a aborî ne xurt be tune be ez ê nekarim pirtûkekê çap bikim. Dema berhemek min nebe ez di nava wêjeyê de jî cih nagirim. Ev yek bandorê lê dike. Wek gava dî jî me got aliyê ku civak dibêje ma tu jin î tê çawa bikarî hinekê bê bawer yanî gelekî bê bawer nêzî jinê dibin. Ev aliyê he jî bandorek nerînî li ser kêm li ser jina heye ku di qada wêjeyê de nivîskarên jin kêm bin. Her li rexmî vê jî li kêleka vê jî dîsa wêjevanên jin hene. Gelek kes hene ku li rex li rex her tiştê her her awayê nerênî jî dîsa di qada wêjeyê de dixebitin, berhema derdixînin û bi awayek aktîf beşdarî kar û xebatan dibin. Di vî alî de hem ev yek heye. Nivîskarekê demekê digot, digot sê alî heye, sê aliyê kêm dibe sê tişt hene ku dibe sedem jin zêde beşdar qada wêjeyê nebe an jî nebin nivîskar. Yek aliyê aborî ye, du di aliyê siyasî ye, sê aliyê civakî ye. Dema ku mirov lê dinêre ji bona ku yanî kêm zêde divê agahî an jî zanînên jinekî pir zêde bin. ku bikare berhemekê berhemeke pir xweş derxîne holê. Ev ne tenê ji bo jin, ji bo nivîskarên mêr jî derbasdar e, ji bona her mirovî derbasdar e. Ji bona tu berhemekê ava bikî divê tu pir bixwînî, tu pir ked bidî, pir lêkolîn bikî, agahiyên te pir zêde bin, têkiliyên te bi civakê re zêde bin, bawekê gelemperî nêrînên te li ser hemû qadên zanistê hebin. Me mînak em bêjin dîrok e, erdnîgarî ye û her weke din siyaset e. Ê dema em li vê vî aliyî de dinêrin civakê çiqas jin paş hêla ye. Mesela civakê jin paş hêla ye. Em bêjin zewicandin yan jî em bêjin zewace û nizanim çi ye di heman demê de xwendineka bilind yanî naçin xwendineka bilind nakin yekser derbazî nav jiyana civakî dibin. Ev hemû û bi taybetî zarok jinê gele li paş dihêle. Ev saziya ku evqas civak girîngî didê saziya zewacê an jî saziya malbatê jinê paş digire. Dihêle paş e û di cihê wê de disekinîne, dicemidîne. Lewma jî bi awayeke aktîf beşdarî kar û xebatên an jî qadên civakî nabe. Ê dema mirov di vê çarçoveyê de lê dinêre û van tişta dibîne, bi awayeke xwezayî helbet kesek ku qet nexwîne wê agahî tune bin. Agahî li ba wê tune bin, xwe pêş naxe. Em bêjin pencereya wê ya paca wê ya li jiyanê wê teng bimîne. Ê keseka wisa jî wê nekare berhemekê biafirîne, xuliqkarî kêm dibe. Mînak em bêjin jinên jinên berê ku her tim di pirtûka de tên behskirin, çiqa afirên afirîner in. Ji ber ku her tim di nava lêgerînê de ne. Ê di halê hazir de dema em di nava civakê de lê dinêrin, civakê wisa kiriye ku jin nakeve nava lêgerînê û her tim jinê ji qada lêgerîn û lêkolînê qut dike. Ev jî dibe yanî ev ev hemû tiştên ku me jimartî di encamê de tiştê wisa derdixîne holê. Ji xwe di nava civakê de yanî tiştê ku di nava civakê de hebin di nava wêjeya wê civakê de jî hene. Ev jî yek ji wan girêdanên di navbera her dukan de ye. Di nava civaka me de mixabin zayendperestiya ku heyî derbazî wêjeyê jî dibe. Mînak em bêjin her tim biçûkxistina jinê bi awayê peyv, bi awayê hevokî bi yek gotinê dikare jinê hebûna wê li erdê re bike yek. Di heman demê de mînak em bêjin nivîskarên ku hene mînak demekê ez bi nivîskarek jin re diaxivîm pirsgirêkên ku wê dijiyan tiştên ku pê re yanî rû bi rû dima bi rastî dema ku min ev ew tişt bihîstin min got gelo sibe du sibe ez ê jî rastî van tişta werim. Di heman demê de mesela Gelek nivîskarên mêr hene rolekê gelek xirab dan di berhemên xwe de rolek gelek xirab dane jinê. Jinê biçûk dêxin, jinê weke hebûn nagirin dest ji xwe. Yanî weke mirov nagirin dest. Weke amûrekê. Ev yek diyar dike ku tiştên ku di nava civakê de heye dikeve nava wêjeyê de jî. Mixabin. Wêjeyeke Wêjeyeke bi qasî wêjeya kurdî xurt, zimanek ku bi qasî zimanê kurdî xurt û dewlemend, yanî ev zayendperestiya ku xistine di nav de, rastî jî cihê mixabiniyê ye. Li kêleka vê em ê çawa bikarin wêjeya civaka xwe pêş bêxin? Helbet 100% bi ziman ve girêdayî ye. Em çiqa xweyî li zimanê xwe derkevin, em çiqa xweyî li zimanê kurdî derkevin, ew qa em ê xweyî li wêjeyê jî derkevin. Mînak em bêjin bi wêjên me yên heyî yan jî peyvên me yên ji holê hatine rakirin, peyvên ku mînak em bêjin ji zimanê tirkî hatine, ji zimanê farsî hatine, ji zimanê erebî hatine û ketine di nava zimanê me yê jiyana rojane de. Divê em hêdî hêdî vana ji holê rakin û li peyvên xwe yên resen vegerin. Li aliyek din jî civat, sohbetên di nava civakê de kêm bûne, şevbihirk kêm bûne. Hûn dizanin berî Dîwan hebûn, sohbet hebûn, ode hebûn ku diçûn çîrok digotin, dengbêjî digotin. Tu lê binêrî gotinên mînak em bêjin zarokek bi dayîkan jî bavê xwe re biçe wir, peyvên wî zêdetir dibin an jî peyvên wê. Li kêleka vê jî dema em di roja îro de lê dinêrin tiştek wisa nemaye. Mînak em bêjin ji ber ku hîna zarok biçûk e di temenê 3-4 salî de ye yanî ê wê demê zarok fêrî ziman dibe. Wê demê êdî mekanîzmaya di serê wî de ziman digire. Telefona di destî de ye û tableta di destî de yanî tiştê teknolojîk. Êdî tu lê dinêrî zarok naaxivin. Ev dibe sedem ku ne tenê wêje, êdî zimanê me yê heyî ji holê rabibe. Bi rastî ev bi xeteriyeke pir mezin e û nizanim gelo civak di ferqa vê yekê de ye yan na. Yanî sibe du sibe ev nifşê ku niha yanî di temenê sê, çar, pênc heta şeş heft salî de hene ku nikarin baxivin, nikarin bêjin dayê. Nikarim bêjim bavo, nikarim bêjin xwişkê, bira, yanî gotinên wisa, peyvên wisa nikarim bi kar bînin. Îca wê hevoksaziyeke ku bi mentiqê kurmancî hatibe avakirin wê ji me re saz bikin. Rastî ev vê weke xeteriyeke pir mezin dibînim û wê civak ji bona ku li hemberî vê raweste wê çi bike ez vê jî nizanim. Yanî tu wî zarokê rêkî dibistanê û fêrî rêziman bibe tiştek din e û zarok dema ku tenê fêrî rêziman bibe li ser ne hakim e, li ser wê ne serwer e, li ser zimanê xwe. Divê civak zarokê perwerde bike, malbat zarokê perwerde bike. Ê dema ku civak û malbat jî erkê xwe pêk neynin, Dibistan tenê bi serê xwe têrê jî nake. Bi vî şêweyê jî êdî hem ziman, hem wêjeya me ya kurdî û hem jî çanda me ya kurdî tev wê hêdî hêdî ji holê re bibe. Gelek peyvê me hene nayêne bikaranîn. Dema neyê bikaranîn dimire. Dema ku peyv di nava zimanekê de bimire jî ew ziman jî dimire û di dawê de gava ziman nemîne hebûna wî civakî bê wate ye. Erê her tim em dibêjin çand ê mane ziman jî parçeyekê çand e. Çand ziman digire nava xwe. Ê dema ku zimanê zimanê mirovekê em dibêjin dema tu bi zimanê xwe neaxivî yanî tu ne ji wê ne ji wî gelî tu ne ji wê civakî ê vê ca bifikirin. Gelo civakek bi zimanê xwe neaxive An jî zimanê wê civakê bimire, wê çi ji wê civakê were, wê civak ji temelê xwe de, di bingehê xwe de biroxe û her tiştê wê êdî wê ji dest here.